de em totîn me mefreze tîno. Mefreze me tîno me tînona me mefreze tînon em totîne doxil em geriyon menteqê me mefrezên me het geriyon. Yanî em totîn me eleqat gel doxilî hebûn. Yanî eger êkî viya bo mola xwe bînît on bête nav şoreşê em totîne pêş ve me horîkorî dikir. Heta Şêlodizê em çend cara hatine hem nav Şêlodizê de me horîkoriya xelkê me yê kirî me yê derbas kirî. Mefreze me her me daîma mefreza de bûn. Xwedê mewqif ew nexweş e hevalekî te şehîd bibî. Mewqifekê nexweş e. Yani tu dibînî hücumê dike ser Rebîayekê ha? Tu hücumê dike ser Rebîê yani pêşmerge hingî yê dilsoz bû, yê wefadar bû. Yani fîdayî bû. Yani tirs nebû. Yani hücum yani tu hücumê bike ser Rebîê û hevalê te bikevît û şehîd bibît ev e yani mirov pê müteesir bî rastî. Ya dijî ew bû Enfal e Enfal geleka nexweş bû yani me hindeka zanî me zanî belê tewcîhat hatin eger êkî çar pazê xwe firotbane do bî nihat û bidfiroşî. Ez serdemê Enfalê. Yani kadir hatin çi nîne ew bûne piştî şerê piştî Îran û Iraq pêk hatî yani metirsiyeke mezin çêbû bû bû ser ew menteqê azadkirî yê pêşmerge tê de. Yani me hemiya zanî dê Enfal çî bî dê hikmet hûna rasî dê wan belê pa şerê Îran û Iraqê vengî meşgul bû. Ca bû piştî piştî pêk hatîn Îran û Iraq yani piştî Enfal hatî bû badîna manê Enfal ew çend bû yani çend qonaxê dêt Enfalê dest pê kirin li Germiyan û li Helebçe û heta ya qonaxa Dîmayê ya menteqa Badîna bû. Bar bike yani kadir hat got çinîne û inşallah wez'ê me dê baştir lê hêt û ew dî yani yani xelk xelkî nezanî yani ev tiştê ku dê çê bît. Yani xelk wesa agadar nekere ke ma do bû kevne destê xelkî de kevne destê rejîmê de hinde ew dî. Yani tewcîhatê baş nedane xelkî wî zamana rastî. Me got em dê şên hikmetê me got em dê şên hikmetê şikest deyn me got em millet em dê şên hikmetê nav beyn. Belê pomedî jî xwedê ciyekî şer nekir. Gelê bolin da pişte derê hiç ciyekî dî şer nekir. Ma hingî desthilata partî zor bû vê menteqê hemî pêşmergê partî bû. Ha? û her yekî jî elan bi xwe dikir. Yani hez be xwe elan dikir hez kir. Wan diyar hu hez kirî. Heke ma bû nedigote xelkî. Debî gotibû. Yani orada debî gotibû. Yani 24 nefer yani heş mirovên min Enfal kirin. Gundiyê min. Me zanî dê quwet hêtin. Em hatîn pêşmergê hemî xir bû çemcî. Ew pêşmergê Lujna Gulan hemî xir bû. Pa hindek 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 nehatin hemî belê ew ê dî ew ê şoy em pêşmergê hemî hatiye çemcî. Me zanî dê hücum hêt. Yani ez po çend cara hatime geliyê balinda. Yani hatime geliyê balinda pêş ew pişt seytere heca seytere ku qedîm hebû li wêrê pişt seyterê cihekî bilindê heye ez hatime wêrê min berê xwe dorê quweta ku zor ya hikmetê ya Sûrî yani quweta zor a kêşoyê. Me zanî 100% dê Enfal dê hebîtin. Belê pa me wekî pêşmergey ma pêşmergey fîdoyî ye. Me got em natirsîn em dê şerê xwe bikin. Eger liqayek jî hemiya şer kirba wekî me ihtimal yani ev xelke nehatba hinde hinde nehatba ew dî kirin. Belê şer yani şer nehate kirin. Yani gelê balinda bûm saha nêzîkê dehê şevê du jin hatin. Hingî kende şû bê biçûm wan roja. Belê du jinik hatin. Min nasîn jinkên miletê me bûn. Em çûn me girtin. Me girtin me birine dev İsmail Omîdî hingî ew bû mesulê lijna gulon. Ew jî li wêrê bû. Me gudê kaken çi hatîne li çiken. Gudê xwedê em yê tatîn. Ev cewaba Muhammedê Kelheya gel me da. Diçîn birîne milletê xwe, xwe tehwîlê Iraqê neden. Me çi pê çênabî bu kesê me bi xwe çi pê çênabin. Êca heke ciye kebin bi xwe birevin. Wala wêrê me jinê zivran neve me gotin çarin. Em jî pêşmerge lêra û em dê şerê xwe keyn û ew me şer kir gelê balin da şerekî mezin jî me kir. Belê ma ew şer bû. Êdî piştî şer me jî menteqe berd û em çûn gel mal û ailê xwe em çûne em çûn bo Tirka. Em çûn Geverê xîvetgeha Geverê çend xîvetgeh bûn belê em çûne xîvetgeha dîpira Kerema xwe gotî. Em mêrê mon qederekî paş qederekî em çend rojeka Me daxwaz kir ke em biçine Îranê pa qiyadêt Kurdî û ehzabên me û hemî hingî Îranê azadtir bûn. Me jî dawa kir ke em biçin biçine Îranê. Ulan vê re em çûne Îranê me malê xwe birin em çûne Îranê. Em çûne Îranê Urdugoyê Zêve menteqeyek bijîne Mirgever ew jî ser hudûd e. Urdugoyê Zêve Urdugoyê Zêve jî milyona a hezaraha awareyê dibêre xelkekî zor çi erd û çi cênî ne û Urdugo jî bi xwe berî hingî hatibû topbarankirin ji layê Be'siya ve teyra lê dabû. Urdugo jî tevlî jî bûbû. Xelkê wê jî hemî hingî çûbû gunda. Belê pa dest avêtê yanî hindek seroberê dî lê kirine ve Urdugo belê pa xelk zor bû. Êdî em yanî gundên me nêzîkî 30 mala bûn. Em çûne Elwacê he devra zoyê wêrê me xwe kirê girtin em wan neve li wêrê. Ji vê fetrê de peywendî gel yeketî kir bû me çûme Newrêzê pêşmergey. Gel Kak Hesen, Hesen Selîm û Mehmûd Kanîsarkî û Êcol hingî manê mefreziyet yeketî her mabûn. Li Xaniqîn bigire heta digihîte Badîna mefreziyet partîzan yê yeketiyê menteqê de mabûn bû gihandina peyama yeketî. Bo xelkê daxilî, bo rêxistinê dêrîn, bo heval û layengirê dîketî. Yanî elaqat gelek hebûn. Yanî ew mefrezê partîzanî. Qed çend heyveka mane ve lêre piştî hingî Kak Hesen hat, hat hate menteqê. Wek partîzan çend mefrezê pêşmerga gel xwînon hatine menteqê, hatine menteqa navçeya Nêrwe Rêkan. Elwêrê. Wan jî her peyama yeketî gihand û Êcol heyva heyva yek teqrîben nêzîkê 12 heyva yek mekteb siyasî cevab da me ne em ev hêza may em hêza amadebaş bûn ya piştevan bûn. Yani ku em bihên bihêne cihê Hesena wan heyva yek xilas bibît em bihêne cihê Hesena wan. Pa ew mêj bihatîn dihanî bedil kin. Be cevab da me gote me neçin. Gote me neçin û cevab da me gotî her çi zûtir hêza badînan teşkîlata xwe bikene ve. Yani heykelekê teşkîlatî yê munazim yê dirist çêken û werin bû mekteb siyasî. Ez deqîq roj nayê te bîran belê 15 yek heta 14 hû bû. Em heme hatine em wekî fermandê hêza pêşmergeyê û kadir em hatine Urdigayê Zêwe. Mala Abdulwahid, Abdulwahidê Nêrweyî. Em wêrê xir bûn. Me teşkîla badîna wêrê kir. Yani tu meselan yê kî deverî tu bi wêrê dana. Yani ez meselan li Dêrelûkê bûm bi Dêrelûkê danam, Hamidê Dêrelûkê bû bi Dêrelûkê dana, Miawî hingî bû Şêladizê dana, Kak Mecîd bû Sûriyê dana, Kak Eşqî. Şehîd Eşqî bû Akrê dana, Kak Leşkerî bû Zaxo dana, Kak Ebdulwahid bû Qedişê dana. Yanî tu kîrê te cemawir heye, te nasyorî heye, tu bişê şolê xwe bikey. Îdî masa teşkîlata xwe çêkir. Ez jî hingî wek fermandeyekî kertê pêşmergeyê bûm di vê teşkîlatê de û em çûyne Qosmeraş. Em çûne mekteb siyasî. Roja paştir em çûn, em çûne wêrê. Kak Newî Şêrwan wêrê bû, hingî Mam Celal lêre nebû, derve bû. Êje ev teşkîlate bo hindê bû ku dê gote me dê raperîn dest pê ket. Yanî xelkî got raperîn çawa dê dest pê ket? Yanî Saddam û ev quwete û belê yeketî nexşe darişt. Nexşê raperînê yeketî darişt. Yanî berê xwe biderê berî du heyva raperîn çêbît yeketî ev heme amadehiye kiribûn. Yanî teşkîla hêza Badînan em dohên gote me neçin dê raperîn çêbît. Em çûne wêrê gel kayna şerorî nîşne xalê. Me heykelê teşkîla Badîna darê gelek pê xweş bû. Bes got ez çend pêşniyarek me yê teyn em dê bo hingî mirova deyne diyar kirin dê li gel we hên bû serperiştiya hêza Badînan. Êk Neqîb Xelîl, Neqîb Xelîl Ni'met Dûskî, Neqîb Xelîl Xuda lê raz bî ew jî nemaye. Însanekî şaraza bû barê eskerî de. Gotiye ew wekî mesûlê eskerî yê devera Badînan. Ev dê li gel we de bît. Û yê dî jî mamosta Nazim Emer Debax ke nûke nûnerê hikmete li Tehran. Teve jî dihêt wekî mesûlê siyasî. Gotî ev her duk endamên mekteb siyasî ne, lazim e gel we de bin. Me jî pêxweş bû û gote me herin. Her gaveka me cewaba we rê kir, raperîn nêzîk e, amade bin. Hindî pêşmerge me hebî dê li gel xwe înin û dihên. Îdî em hatîn heyva êk xilas bû, bi heyva du noto êkê 5-6 roj li heyva du çûbûn. Cara ku di cewaba me da gotî xwe amade ken, diristatî ji mal bihên, xatira xwe ji malê xwe bixwazin û bihên. Bihên raperî nêzîk e. Û em hatîn, em hatine Qasmereş. Em çend roja mayne vel Qasme re şêja pêşmerge hat, pêşmerge yê ketiyê zor hat. Qasme re jî mekteb cihê mekteb siyasî bû. Cihê qiyadê bû. Ji berê xwe derê bû çi ez bêjime te raperîn yanî muesesê raperînê yeketî bû dirist e miletê kir belê pa nexşe yeketiyê darişt. Yanî ev ev amadeyê hemî kiribû, em amade bûn, em hatîn me teşkîla Badîna kir, em hatîne Qasmereş berî raperîn çêbî heyvekê me întîzar bûn. Wilo wêrê pêşmerge zor hate Qasmereşe cihê me nekir. Gote me mefre gote me hêza Badînan lazime biçîte Nûkan. Gotî neqil bibin Nûkan Ha gundekî Iraqê hingî meqerê pêşmerge lê mesa xwe Iraqê bû. Ne berdo bû. Zalê û nûkan. Ana mira vêrê em çûne vêrê me sîlah wergirt, sîlah şûnî da me, me sîlahê xwe wergirt, gotî amade be, amade bin. Ser lehze raperîn çêbibît. Çarê heyva pênc êvar bû. Anî nivêja êvarê ciyabî nivêja êvarê ciyabî gotî xwe amade kin diherikin diçin. Wala me xwe amade kir. Em pişt nivêja êvarê em rê keftîn gotî ev şeva raperîna roniyê do bigehînî bû spêdê. Em hatin, em hatine rêkê ve manê dûr e, piya ne. Em ê piya tên. Seyara nîne, em ê piya tên. Pêşmerge ye. Her yekî silahê wî yê gel da, îdatê wî yê li gel da. Heta em gehiştîn bû şev. Şevê em gehiştine fewcekê, fewceka Hikmetê ya qedîm bû li wêrê ew me dehek bû berdoy. Li wê fewcê, fewca qedîm bû. Belê van de heykel û tişt mabûn. Me jî got diçine lêre hem dê bêhna xwe deyn, hem dê ogirekê jî helkeyn, çayekî, nonekî dê xwîn paş diçin, spêdê diçin. Wala em çûne wê fewcê, panê dor jî nîne, dê dora ogire helkeyn. Sindoqê fîşek û yê gula topa wê rê bûn me xerab kir, me danane se ogir, me ogir hel kir. Manê agir xwe naber bîtê yê dermanda ye. Ew ku dî hem hate ser û çavê me û spêdê radbîne ve. Me çavê xwe rakin baba em dê çawa şên çîn herikin. Ne çavên me rabin, çavên me yê ronkat ken. Yani tedoyê em bişîn rêkê biçîn. Yani çend hevalên me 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 destê wan girt. Heta qederekî em çûn. Baş bû zî yanî nêzîkê saet dehê qelaba rê kirine pêş me ve, roniyê rê kir. Yanî em qelaba siwar bûn em çûne em çûne daxilî ronî. Yanî pêncê raperîn çêbû. Roja raperîn çêbî roja paştir em gehiştine ronî. Yanî xilas bîn û em pê ve gehiştine wê. Em çûne ronî milet wezekê baş û xelkê keyf û xelkê eşq û yanî yê ser cada jin zelam yê tîlîliya den yanî serkeftin e. Em sê şeva mane ver ronî. Em sê şeva mane ver ronî pa em jî ser mala dabeş dibûn. Hingî çi meqer û tij nebûn. Co vêrê zûr asker zûr girdibû. Nêzîkê 3000 asker zêdetir xir kiribûne mizgefta ve. Xir kiribûne mizgefta ve û berdon û çi negote kesê. Şevos duê bûsiyê ez û du sê hevalekî de em li malekê roniyê saet nehê şeve bû teqa. Teqa teqayekî teqayekî zor. Yani çi şer rojî ev teqa çênebiye. Dengî dûçkoyê tê, dengî qozîfoyê tê, dengî reşoşo yani teqayekî zor. Min jî gote xidonê malê koke here bizane ve çi teqa tê de kirin. Bizane ve çi ye çi bûye. Gotî kake bi Xwedê ez newêrim biçim. Dî malê min xwe lê eciz kir. Gotî çawa tu biçim? Gotî re bihere de. Berê xwe derê biçe dilê wî jî hêlo. Wala çû bi serê xwe bedero gote cîranê xwe ev e çi ye çi bûye? Gotî kake gotî Silêmaniyê azad ke teqê xwe çi ye. Wala. Wala bû roja siyê em hatîn em hatîne Sûran. Em hatine Diyana. Me qelabêt xwe înan, em qelabêt xwe siyar bûn, em hatîn bû Diyana. Mefrezê dîketî berhemiyayê tên. Em hatîne Diyana, em du şeva jî mane vel Diyana. Diyana jî em hatîn dihên bû, em hatîne Herîrê. Em hatîne Herîrê, em şevekî jî mane vel Herîrê, Xwedê zira min şevekî on do. Em mane vel Herîrê. Em dihên bo Akirê, em neşon biçine rêya Cisirê. Çunkî hikmet lê bû, hêjta quweteka zor û hikmetî lê bû. Neqîb Xelîl jî yê şaraza bû. Gundî diçine Qendîl li avê diçin. Em hatine ev nûke ev cisrê nûke çêkirî. Li wê rastê ew qayiq hebûn qayiqê biçûkên motor ser û li wê rê em wê rê pê qayiqa derbas bûn em hatine Akrê. Ema em ê tên û raperîn û pey ve em kel pey ve tên. Wala em hatine Akrê em du şeva jî Akrê bûn. Akrê jî yanî xelkî pêşwaziya ku zora mezin me kir. Bo xelk keyfxweş bû. Yanî tu êkî pêşmergeyek dîtbo yanî hende rehm bi çûrê hema da kete nîveka dilê xwe da. Wala wê jî em hatine bo Dihokê. Dema em hatin, em hatine Dihokê em qelebatîn. Em gehîne Berûşkî. Îca ew jinê Berûşkî, ew jinê me yê Kurda, jin, biçûk, cewan, ewan hemî hatine ser codê destmalê destê wan da yê reqsin. Dol û zirna lê den. Yanî pêşwaziya pêşmergeyê dikin, bar bike yanî min yanî me digotê ku baş ev e, yanî ev xewn em tê de, ev rastî ye. Yanî keyfxweşiya ku wesa bû ya bêhesab ya bêhed. Wila û dihokê jî hate standin û em hatine tê de. Me hevalê xwe ew ê dijî dîtin, ew ê partîzan wekî Hesen Selîm û ewan e. Em gehiştine wêrê. Em çend roja mayne ve dihokê Kay Neqîb Xelîl got lazim e em biçîn bo layê Ferîdiyê. Gotî bo ramalîna ew nuqtê di hikmeta behsa yê diwêrê yani di menteqê sofî key. Wala em hatîn em pêşmerge. Miletê me yê dijî hat gehişte me. Wekî Kazimê Emer Xan, Eyûbê Teyar, Taş, ev Sidqî, ewan hingî heme hatin. Ewan ji mirovê dixwînan hatin çend roja şarja bûn. Tecemua şarja. Vêrê em gela bêserûber kîn tu pavên me hikmetê şarja. Îna bû got filan rojê dê çin hücumê kene ser Rebîa dê Rebîa stûnin. Em çûn Rebîa kî dibêjinê darkê pêş şarja ve ser gerekê bilind. Yani bilindtirîn Rebîa ye. Musaytara ser hemî ciya. Musaytara ew Rebîa do pêşmergê dêrî. Em çûne wê Rebîê. Yê dijî cemaetê dijî çûn bo ew Rebîê xore evê rast wêrê heta Ferîdiyê. Saet 0 dano em çûn me hücûm kirê. Me hücûm kire Rebîê. Wêrê jî me birîndarek û şehîdek dan. Salim Tubiyan Êzidî bû. Li wêrê hate şehîd kirin. Ji hevalekê dî demi ve bû. Gota min Kazim eve şehîd bû. Min hû destê xwe lê da belê nema ama gule noça wî dike bû. Got çi lê bikin? Min gotin wadê çi lê kin dê rakin dê bên. Li vê Rebî'ê jî gelek kuştî û birîndar dan. Me jî cenazê xwe rakir em hatîn. Êdî ew bû koça milyonî çêbû. Ya ku ew bû Amerîkayê got me çi şû daxiliya Iraqê nîne û hinde axivtin kirin êdî hikmet hat. Xelk jî aware bû, milyona xelk hingî aware bû. Ev pêşmergê me yê qedîm jî em jî hemayne ve sengera do me hemayne ve me got em bila dîmaya hemiya bîn. Şerê geliyê zawî te hate kirin. Bi daxwe yanî Şehîd Hesen wêrê hate şehîd kirin. Yanî Şehîd Hesen ziyaneke mezin lê ketiye de Badîna. Yanî bi rastî yanî fermandeyekê. Bi hêz bû, zana bû, zîrek bû. Ew wêrê şehîd bû gel Hacî Emer û gel ew gel Hacî Ehmed. Hacî Ehmed ew jî heyê nêrweyî bû sînî bû. Gel Hisên, Hisên Fetah ew jî heyê nêrweyî bû. Me çend birîndar jî dan. Cenazeyê wan xelkê çî nemabûn ev mucema hemî xalî bû, kes nemabû cenazeyê wan. Me înone evê meqbera dêre lûke ha ev ew lêre dev dev malên me lêre. Hingî jî kes nemabû em çûne nav mala me rûyê dûşeka înone xwarê ser yê lihêfa. Te me kiriye cong û me têwer kirin û me lêre veşardin. Êdî ew bû kes nema menteqê em jî çûne em çûn me em çûne bû loyê diyana. Li wêrê me meqerê xwe dana li wêrê. Ew paş wextekî ew îlana xeta 36 hate danan. Careka dî em zivirîne ve hatine Badînan. Hingî malbend hate malbendê çar hate Zawîte. Ew otêleke bû Zawîte em kak Mihemed Tewfîq wêrê bû. Mesulê malbend bû. Kertê min jî ez jî hîmayeta malbend bûm. Bû me hîmayet wêrê. Kertê min bû yê Nazim Sînî bû. Yê esker û eskerê birayê Şehîd Aşqî. Û gel Kertê Kay Xalid. Kay Xalid, Xalid Çûmanî. Piştî şerê navxwe çêbû. Aîla min Îranê bû û ez zivirîm çûm Îranê, Urdigayê Zêve. Pa hevalên me pêşmergê diyêrîn jî hemû zivirî min li Îranê malê wan bêrê bûn, perîşan bûn. Wezayekî aloz û xema yeketî dabûn. Min jî gote Kak Şukrî, Şukrî Hesen. Şukrî jî hate dem min got çi bikin, min gote em dê rabîn dest bi rêxistinekê rêxistinê kin. Do bişên ewan hevalê xwe ew ê yeketî, ew ê pêşmerge xereka gehîne êk rêxistinekê çêkin. Îna ew em rabûn me rêxistin kir. Me kertek dana bi navê kertê Şehîd Hesen Selîm Nêrweyî. Kak Şukrî bû mesûlê kertê min jî wekî kadirek. Me rolekê baş dît wêrê me hevalê xwe hemî me careka dî înane li rêxistinê da û me rêk xistin û me dile dile ya wan da û Gelek keyfa hevalên me jî hat û îna kertê me gelek berfireh bû. Menteqa Urmiyê kertê Şehîd Hesen Selîm Nêrweyî nêzîkê yanî nêzîkê 400 nefer a kertê me zor bû û me eleqet jî gel mekteb rêxistin hebûn. Silêmaniyê Melbendê çar hingî Arif Rûjdî li wêrê bû, Kak Qadir Bajlûrî wêrê bû. Yanî Peyamên me hebûn bo wan yê wan jî hebûn bo me. Me ha jî ku du hebû. Îna kertê me zêde kir çunkî menteqa Urmî menteqayeka mezin e zor e. Me yê Urmiyê cuda kirin yê Nexedey û Pîranşehir û Serdeştî ewî jî zor rêxistin hebûn. Me kirine du kerte. Kertekî dî yê rêxistinê Kak Esmet Esmet Nêrweyî navê kertê jî dana kertê Nêrwe du. Enê ve bûne du kert, enî hû me berdewamî darê, me dest xebatê nekêşan, enî em şon hemî hevalê xwe cara gotî kom keyn. Pa ew bû û weza baş bû gelek hatin û mane ve û paş 2003. 2003 piştî têçûna rejima Saddam yekcarî Iraqê de awarê me jî Zor hatibûn evel ordugayê de welê zor jî mabûn. Yanî teqrîben nêzîkê 700 mala û ordugay de mabûn eve, 700 û zêdetir jî ji bilê wan ew ê dewrûberê ordugay. Îna Wezareta Koç û Koçbera Îranê qerarek derêxist. Gotî UN. Harîkariya orduga naket wekî malî sibahî kehreba we xerab bibît, cada we xerab bibît, xaniyê we xerab bibît, ava we xerab bibît çi harîkarî nîne. Îlla debît orduga bi xwe bi xwe harîkariya xwe biket. Îna gotî em dê lijna danîn, lijna şora. Hingî na gotî şorayê xwe gerdan yanî xwe bi xwe bi xwe rêve bibe wekî serbixweyekê. Bes jêr çavdêriya komîta Penanda li vêrê ya Awara. Îna bû hindek mirov destnîşan kirin. Ba yek ji wan jî ez bûm, ez bûme uzwê wê şûrayê wekî mesûlê belediye ez hatime diyarkirin vêrê. Em pêşeng neferek bûn. Belê ez kirime mesûlê belediya Zêwe. Par dugayekî mezin bû, yanî şûlê wêrê zor bû. Nêzîkê 5000 dara hebûn, ev dara debî hatibûne sax bêrekirin. Temîzkirina urdugay, ave, kehrebe, ev tişteyê ji urdugayê me baş bû. Yanî derametê urdugay hebû. Dukan hebûn, nêzîkê 300 dukana zêdetir bû. Kirawan hate wergirtin, me urdugay serif dikir. Û her salê carekî jî êca min negote de berî bibîne bibime biçime nav şora de me agahî da hizbê me gotê halekî wî de bi kelîma wan yanî bê wan me got bila nebît ewan jî destûr da got herin. Êdî hû me urdugayê xwe hû rêve ber bi şêweyekî baş salê carekî jî kombûna hemî urduga tate kirin. Yanî salê yek car bi gel wezîrê awara wezî gel wezîrê koç û koçbera darînin, mesûlên maliyê darînin ki aya ev urduga çawa çi dixwe rêve dibet, yanî şiyanê rêvebirinê hene, ka tu dê çi key bo wê urdugay sala tê, çî derê xerab e dê çêkey, te budcê te çend e, dê çendê lê serif key, tu çi biye qerdar, çi nabiye qerdar. Yanî ew çend sal bû, nêzîkî 8 sala bû ez berpirsê belediya wê rê. Urdugayê me hemî sala yê êkê bû. Yanî derkevt yê êkê se urdugayê Efxan û Ereb û yê heyên me Kurda li wê rê. Gelek cara mesela barê co ev lijna şûra mesûlê komelayetî hebû yê şerekî tiştekî wekî ecizayekî nav urdugay mesûlê darayî hebû, mesûlê şûra hebû, mesûlê şûra Kak İsmaîl bû, cêgirê wî Qubat Hergûşî bû. Yanî ev bûn yanî em lijnayeka kamil bûn ya wêrê. Rastî jî yanî hîmetê jî piştevanî dikir. Me jî digot ev jî xizmeteke bo xelkê xwe. Yanî bo xelkê xwe, bo hevalê xwe. Ya dî jî me saheka topanê hebû li wêrê ew jî min stûve girt. Min berê xwe dorê gencên me, cihêlên me hemî dê bê ewî bin, dê çin dê şûlê xerab kevin. Yanî em şon bi harîkariya hevalê xwe dê şûra em şon ewan genco hemiya çend misabiqa bû danîn yê werzişî wekî gel dewrûbera navxwe da gel şarê dî wekî tensa wekî tensê wekî topapê wekî şetrincê wekî bezînê wekî payskîswariyê ev tişt hemî me bû genca dikirin vêrê me got bilanê xwe mijxûl kin van tişta ve. Min yeketî hilbijart çunkî wekî min berê xwe dayê yeketî ferq û cudayiya wesa nîne. Yanî eger te şiyanê çi hebin tu dê şêy. Yanî biye ew tişt. Yanî tu çendî yeketî dê hindê bû te danî. Nabîjît ev e mirovî bî, ev e evîdî wî bû. Yanî me yeketî wesa dît. Yanî hizbeka nîştîmanî, hizbeka milî. Yanî bê ferq û cudayî beka şoreşgêr. Me bi xwe wisa dît, min ev bîr û bawre de min peyda bûn ez çûm. Wela Mam Celal çi cara mirov neşêt yanî hîç pênaseyekî bike bo Mam Celal. Mam Celal serkirdeyekî mezin bû, gelekî mezin. Siyasiyekî mezin. Mam Celal curet bû, curet. Yanî cureteke mezin te Mam Celal hebû. Yanî serkirdeyekî bi curet, serkirdeyekî siyasî, serkirdeyekî zana, serkirdeyekî milî. Yanî serkirdê di wekî Mam Celal bar nake yanî peyda bibe. Wekî pêşmergê dêrîn tu zanî Seyda yanî kî şoreşê dike, kî zehmetê dibe, şoreşa hû ye dê zererê ke. Me yanî yê min û wekî min û wekî hevalên min û belkî madî yan gelek zerer kiribî. Yanî zerer kiribî. Belê pa ji layekî ve jî yanî em peşîman nîne. Yanî peşîman nîne me bo miletê xwe ya kirî. Me bo gel ya kirî. Me bo kurdayetiyê ya kirî. Bo me fexr û şanazî ye. Dirist e belkî gelek kêmasî me hebin. Zor kêmasî hene belê pa yanî em şerefmend în ku me ev rêke jî hilbijartî.